Em ê bi zimanê xwe biaxivin, em bi zimanê ti kesî neaxivin. Xwedê ew ziman daye me, ne me daye xwe. Rebbilalemîn gotiye bila hûn Kurd bin zimanê we ev bê, hûn ê bi vî zimanî biaxivin heta hûn bimirin. Dikem nûraş e, şîrîn û kaş e, şîrîn û kaş e zimanê Kurdî, azadî zimanê Kurdî. Ezmanê me rûmeta me ye. Ti kes nikare rûmeta me qedexe bike û rûmeta me ji destê me bigire. Xwedê ew rûmet daye me, Xwedê ew ezman daye me. Zimanê me rûmeta me ye. Em rûmeta xwe biparêzin. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Kesê zimanê dayikê zarokê xwe re neaxive, qetla zarokê xwe dike, qetla netewa xwe dike. Kurdî biaxive, kurdî bixwîne, kurd bijî. Ziman nasname ye. Li nasnameya xwe xwedî derkevin. Wekî her neteweke, wekî her gelekî zimanê gelê Kurd jî nirxdar û watedar e. Ziman hebûn e, em li hebûna xwe xwedî derkevin, cejna zimanê Kurdî pîroz be. Gotinek ya fîlozofkî ye, dibêje er ku hûn dixwazin gelekî tinê bikin, ewilê zimanê wî dest pê bikin. Ziman hebûna gelan e. Dem dema zimanê me ye. Zimanê dayikê rûmeta me ye. Zimanê me çanda me ye. Ziman stûna herî girîng ya neteweyî ye. Ji ber vê yekê hebûna zimanê kurdî hebûna kurdan e. Bi vê minasebetê roja cejna zimanê kurdî li hemû kurdîhezan pîroz be. Cejna zimanê kurdî pîroz dikin gelê xwe. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Zimanê kurdî pîroz be. Em cejna zimanê kurdî pîroz dikin. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Kurdî ew rewşa me ye, zimanê kurdî hebûna me ye. Em ê tim.